var. Sibe li Cinefi civîna pêncemîn ji danûstandinên doseya Sûrî tîne li darxistin, lê taroja îro rejîm û hevalbendên wê taxên sivînan li bajar û bajarokên Sûriyê armanc dikin. Li vê barê nûçegehanê Orient News ji bajarê Idlibê diyar kir, gofirokeyên Rûsî bajarê Erîha bi 7 topên fisforî armanc kirin û di encamê de 3 kes ji sivîlan birîndar bûn û zirarên mezin gihiştin avahiyên hikûmî û navendên postê li bajêr. Her wisa firokeyên Rûsî bajarê Cisr Şixûr bi topên goşî topbaran kirin û li wir jî 6 sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Di heman demê de nûçegehanê me ji bajarê Derayê ragihand guhêzên rejîmê û milîşiyên wê bi alîkariya firokeyan hewldan careke din derbasî taxa minşiyê li Deral beled bibin. Lê ew rastî bersiva berên leşkerî hatin. Û li gorî gotina jêderekî leşkerî ji nûçegehanê me re berên leşkerî di heyama pevçûnên li gel hêzên rejîmê û milîşiyên wê hin leşkerên rejîmê kuştin û hejmarek din jî birîndar kirin. Her li ser mijara şer di navbera berên leşkerî û hêzên rejîmê de nûçegehanê me ji bajarê Helebê diyar kir. Gol her du navçeyên Cemeyyet Zehra û Biyût Mihenna li Rojavayê Bajêr pevçûnên dijwar di navbera her du aliyan de derket holê. Di heman demê de hin jêderên medyayî ragihandin guhêzên rejîmê û milîşiyên wê bajarê Dirhafir Rojhilatê Helebê bi temamî dorpêçkirine.